Ez ekser biçme cem li kolerê siyasî û şarezayê karûbarê Iraq û Herêma Kurdistanê bi rêz Mehmet Alaca wê li gel me be em zêdetir di derbarê vê yekê de baxivin. Dem baş bi rêz tu bi xêr hatî Rûdawê. Foruma Antalya bêguman derfetê dide hemû aliyan ku karibin li wê derê dan û stendinê bikin, bi hev re biaxivin, pêwendiyên xwe beref pêş bibin. Derfeteke çawa dide li pêşxistina pêwendiyên Herêma Kurdistan, Iraq û Türkiye gelo? Merhabalar, iyi yayınlar dilerim. Şimdi belki öncelikle baş. hem bu bölgesel yeni Despek ez bibêjim Antalya Diplomasi Forumu'nun forma diplomasiya Antalya'ya ji aliyê jeopolitik ve û giringiya ve ez dikarim hûrgiliyeke biçûk bidim. Weke hûn zanin pencemîn forum tê li dar xistin. Mijara bingehîn ya îsal jî ew bû ku di avakirina siber roja da tiştên pêşbînekirî bû û gelek nav û pisporên û rêvebirên cuda ji aliyên cuda hatibûn û li ser va pirsgirêkên herêmî tê axaftin di vê forumê da di vê çarçoveyê da Serokê Herêma Kurdistanê Nêçirvan Barzanî beşdariya wî jî ya di vê forumê da dema ku şerê İran û Amerîkayê berdewam dike ji aliyê konjonktûrî ve bandoreka we ya zêde li Herêma Kurdistanê bû. Dema ku hûn vayel ber çav digirin, yanî beşdariya wî zêdetir giring e. Weke hûn dizanin ev guhertinên ku di awayê gerdûnî da çê dibin û astengiyên bazirganî hûn dibînin ku zextek li çê dibe û bi heman awayî Herêma Kurdistanê jî dibin zextekê da dimîne hem di pêwendiyê xwe yên li Bexdadê hem jî di pêwendiyê xwe yên gen li Îranê de û ev Nêçirvan Barzanî jî bi va şiyana xwe ya dîplomasiyê û bi wa taybetiya ku ji hemû aliyan va tê qebûl kirin beşdariya wî gelekî girîng bû. Ev de heman demê de hêza pêwendiyên Enqere û Erbilê nîşan dide. Nêçirvan Barzanî doh bi Serokkomar Erdogan ra jî hevdîtîn kirin. Bi Serokkomarê Sûriye Ehmed Şerع ra jî civiya. Bi heman awayî bi rêberê Qeterê Şêx Temîm ra civiya. Nûnerê Amerîkayê Herêmê û balyozê wê Amerîkayê Tom Barak ra hevdîtîn kirin. Ev forum yani navên yani bingeha hevdîtina navên bihêz ava dike û di heman demê de jî em bibêjin guherînên li vê herêmê em bibêjin nakokiyên li vê herêmê bi axaftinê û bi hevdîtina çareseriyan dibîne. İran û Amerîka we jî behs kir. Birastî bandor û guvaşeke zêde li temamê herêmê kir û bi taybetî li Herêma Kurdistanê gelekî kir. Serkirdayetiya Herêma Kurdistanê di ezmûneke pir zehmet re derbas bû, hîna jî derbas dibe. Hûn helwesta Herêma Kurdistanê çawa dibînin di vê demê de? Yani böylesi bu kritik rewşên wiha kritik da bölgedeki devletlerde devletên li herêmê yani devletên mezin ên herêmê û Herêma Kurdistanê jî nüfuz mücadelesi vermekle kalmıyor. mixabin tenê ne yani tekoşîna nüfusê yani serdestiyê nadin û bi heman awayî li wê çareseriyê digerin ku di nav van rewşên kritik da çawa cih bigirin mixabin û zexteka herî mezin û bandoreka herî mezin jî li vê derê li Herêma Kurdistanê ya Iraqê çêbû. Hem ji nav Iraqê êrîş hebûn û hem jî rasterast êrîşên Îranê hebûn. û vê rewşê wiha kir ku Herêma Kurdistanê kir yek ji mixatabên serekî vê şerî û em bibêjin qada duyem a şer.
hem bölge لی genelindeki bütün aktörlerin bu savaşın دیپلۆماسیا نێچروان mağzundan بارزانی savaşın و ئەم ببێژن çeperlerinden یێدن savaşa jî dahil olmama noktasında و ئەم ببێژن bence oldukça وا başarılı هەولانە bir دان کو diplomasi ve بەشداری siyasi vî süreç şerî nebin yürütüyor. nebin aliyek vî şerî di vî warî de dîplomasiyaka bihêz baş meşandin bilmemekle birlikte tevî ku mirov nizane dê şer ber bi kuva biçe ateşkes sürecinde û em dibînin niha rewşeke agirbestekê heye lê vî şerî ev yek jî nîşanda Rêveberiya Herêma Kurdistanê di konjonktûra heyî de ji aliyê coğrafî û siyasî de yanî gelekî hesas e û di van nakokiyên herêmî de em dibînin ku ewlehiya we ya navxweyî çi qasî girîng e. bölgesel yönetimin Dîsa Rêveberiya Herêma Kurdistanê bi aktorên herêmê re bi taybetî bi Enqerê re temasê wan çi qasa girîng û hêja bûn divê pêvajiyê de careka din derkete holê weke hûn dizanin Enqere yanî Tirkiye dewleteke herêm e û şiyana we ya dîplomasiyê dikare bi hemû aliyên şerên li herêmê re hevdîtinê bike. Türkiye bi taybetî di peywendiyên li gel Nêçirvan Barzanî û Herêma Kurdistanê re heman performansê nîşan dide û ez wiha texmîn dikim da sona doğru geliyor. ev şer jî ber bi dawiyê va diçe lê Rêveberiya Erbîlê divê hinek ders ji vê rewşê werbigire hem di peywendiyên Denge unsuruna ihtiyaç duyuyor. li Bexdayê re mirov dibîne ku balansek pêwîst e û hem jî peywendiyên Partî Demokrata Kurdistanê û Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê çi qasî girîngin di navxweyî de. برێز ئەڵاجا ئەس دخوازم بەێ te behsa agirbestê kir bêguman agirbestek niha heye şerê Amerîka, İsraîl û Îranê da agirbestê de ye vêkeliye lê êrişê li ser Herêma Kurdistanê berdewam in Tirkiye vê yekê çawa dibîne gelo? Ya tabii Türkiye Elbet Türkiye İran'la bir savaşı arzu etmiyor. Türkiye naxwaze şerek bi Îranê re bêkirin ya duyem jî şerekî li dijî Îranê jî naxwaze ya duyem jî Sını da istemiyor. û naxwaze ku İran êrişî hevpeymanên li herêmê jî bike. Topraklarına yönelik yapılan Ankara ilişkin ji bo êrîşên li ser axa Herêma Kurdistanê aciziyê xwe gelek caran ji aliyan re anî ziman olduğunu û ji bo ku rêgiriyê li vê yekê bike jî em bizanin ku hewl jî da başarı elde edilemediyse de her çi qasa ji bo rêgirîkirinê serkeftinek bi dest neketibe jî lê Tirkiye aciziya xwe anî ziman û weke helwesteke prensîbî wergirt. Türkiye saldırı yapılmaması hemen helwesta ku li dijî êrîşa axa Herêma Kurdistanê nîşan dide ji bo welatên kendavê jî nîşan dide û divê çarçoveyê de tev digere İran divê şerî de stratejî û doktrîneka yanî acizkirinê meşand di şer de aliyên qels û zeîf ji bê ku êrişên rasterast bike bo aliyê din wî şerî belavtir dike û dixwaze zerareke bide aliyê hemper bi vî awayî yanî. Me dît ku heta girava Qibrısê jî êrişên wan hatin kirin û car caran li Tirkiye jî mûşekê wan ketin erdê hem dixwaze ji aliyê aborî ve zerarê bide û weke ku min jî got yek ji muxatabên van êrîşanê sereke jî Herêma Kurdistanê bû. Türkiye ji bo birêvebirina vê van gotûbêjan hem bi Pakistanê hem bi Misrê hem bi Erebistana Siûdî re dîplomasiyeka ciddî meşand. Hakan Fidan bi hevfîşeyên xwe yên Pakistanî re jî hevdîtin kir û paşê jî masaya dîplomasiyê ya navbera Amerîka û Îranê de li Pakistanê hat avakirin.
konusundaki dış politikasında da de politika dervaya Türkiye'de u diya bo Herêma Kurdistanê de naxwaze ku êriş bu an ser bêkirin. Bibêjî ka peywendiyên Türkiye û Herêma Kurdistanê niha di kîjan astê de ne? Germin yan tu alozî û sistiyek tê de heye gelo? yani Ankara-Erbil ilişkilerinde bir sorun yok dediğim gibi. Di navbera peywendiyên Ankara û Erbilê de çi pirsgirêk nîne. Erbil rêveberiya Herêma Kurdistanê cîranê wan e Sînoriye û Türkiye neçare bi vê rastiya coğrafîk nêzîkî mijarê bibe û di navbera jî ya din jî di navbera Ankara û Erbilê de mijareka bazirganiyê heye û kapasiteyeka siyasî jî heye. Ji ber vê yekê jî dibe nêzîkbîneka wisa heye ku divê peywendî berdewam bibin. Yani aloziyên biçûk em bibêjin pirsgirêkên biçûk ne ew tiştin ku peywendiyên Ankara û Erbilê têk bibin. Yani dibe ku car caran di peywendiyên Ankara û Erbilê de pirsgirêk çê bibin. Lê wekî din pirsgirêkên nekî cidî nîne. Sınırdaşlığının farkında. Ankara, Erbil nêzîkbûna Ankara û hêza Ankara ya li Herêmê dizane û Ankara jî wiha dizane ku deryeyê Iraqê di Herêma Kurdistanê ra tê vekirin yani vê tiştî dizane. Pêvajoyeka kunha bi PKK'yê ra tê meşandin heye û roleka ciddî ya rêveberiya Erbilê heye û karê Tirkiye gelekî hêsan dike. û di demeke navîn de hem qada pedeke hem Nêçîrvan Barzanî em û dibîne ku rola wan di çareserkirina PKK de dê ciddîtir û girîngtir be. Yani aloziyên biçûk zirarê nadin peywendiyên wan. Birêz Mehmet Alaca lêkolerê siyasî û şarezayê karûbarê Iraq û Herêma Kurdistanê tu mêvanê me bû zor spas.